Civîn çiqasî dirêj kir û tê de bi giştî behsa çi hatiye kirin? Roj baş, ser sira ser çavan. Gelekî spas. Bi rastî civîn derdorê saet û nîvek du saete wan de re dirêj kir. Em weke Encûmena Xwecehî ya Enekesê li Efrînê wek dibêjin xeber giha me agahî tabî hebîn nîvro agahî hebîn ku parêzgehê Helebê wê were. Îca dûvra saet pênca xeber dan me ku Serokê Sûriyê Ehmed Şera wê were û dibê wîn weke Enekesê Yanî vexwendinek fermî ji me re hebû, em beşdar bûn bi şandekê. Em çûyîn civiyan tev xelkê Efrînê hebûn. Ji kesê dîndar hebûn, ji kesê di encûmenê xwecehî yê belediyata yanî hebûn, serokê belediyata hebûn. Her wiha kesê din jî yanî gelek bûn derdorê. Nûnerên grûpên çekdar hebûn di civînê de Kak Ehmed? Na, 98% giş Kurdê Efrînê bûn yanî. Aha, baş e. Çend çend kes hebûn ji biradarê me ê Ereb yê ku neşteciyên Efrînê ne ku ji kevin de yanî ji sed salî de ku neşteciyên Efrînê ne hebûn. Tabî destpêkê wek pêşwazî lê hat li Serokê Sûriyê Ehmed Şera hat kirin. Dûvra jî derfet da xelkê ku biaxivin. Baş e. Em ê li ser axaftina te rawestin. Ez zanim te bi xwe jî axaftinek pêşkêş kiriye li wê derê. Ehmed Şera çi ji we re got di civînê de destpêka ku axivî? Armanca wî seredanê çi bû? Destpêkê ne ew axivî, destpêkê em axivîn dûv re ew axivî. Baş. Belê. Di axaftina xwe de te daxwaza çi kir, te behsa çi kir? Di axaftina xwe de tabî me wek nameyek bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî li Efrînê me re yanî me bi gotin got li pîşa Serok Ehmed Şera. Tê de her tiştê ku li Efrînê çêdibe ev binpêkirinên tên kirin, ev darqutkirinê ku tê birîn bi wek dibê bi şêweyekî hovane û bi sedan ev jê re dibêjin bir yanî menşerê kehrubaî yanî pê dar tên birîn divê dawiya dawî de jî yanî bi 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 hejmarek gelekî zêde yanî tê birîn. Ji ber ku merhelak întîqaliyê van jî ji xwe re diyê derfetek ji bo tîcaretê. Me li ser girtek yanî zîndanên ku li Efrînê hene me daxuyaniya xwe de di nama xwe de me gotibû yanî zîndanên Sûrê bi tevayî hatin spîkirin lê hema zîndanên ku li Efrînê hîn nehatin spîkirin. Hîn xelkê me bi sedan tê de ne yanî. Her wiha me got kesê me ku gava vedigerin bi rê ve tên girtin li zîndanên Mare û Ezaz û Raî û Hewar Kilis û wan dera jî hîn girtîgehê me Kurd hene yanî. Em bi hêvî ne ku ew zîndan jî werin spîkirin. Me li ser bac û etewat û deraibê digot hîn heya niha ku cihê ku fesail lê hene ji xelkê tên girtin yanî bi bi hezarê dolara yanî tên girtin me li ser wê tiştî jî got me her wiha me li ser got xaniyê di xelkê yanî vala bûne û kilîtê di wan bi dest grûpê çekdar de ne heta niha radestî xelkê xudanê wan nakin em li ser wê jî me got yanî hemî tiştên ku li li Efrînê tê kirin bi rastî em li ser hemî tiştî em axivîn û me daxwaz kir me got xelkê me divê derfet jê re vebin, rê vebin, ev wek divê metirsiyên ku hene nemînin ku ji bo xelkê me giş vegere ciwarê xwe. Baş. Ev tiştê ku we daxwaz kir. Îca ez dixwazim bersiva Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a nas bikim li ser van daxwaziyên we. Wî çi got, çi soz da? Dawiyê tabî ew axivî yanî serokê Sûriyê axivî got min çima Efrîn. Wek dibêjin hilbijart ku yekemîn bajar ku ê ku derdorê Helebê yanî tabiê Helebê ku ez hatimê ku ji ber ez berê li Idlibê bîm ez cîranê Efrînê bîm yanî ji nêz de min didît yanî çi binpêkirin û mezalim û întihakat li herêma Efrînê tên kirin û car carina jî me dixwest wek dibê em çareserîkê jê re bibînin lê derfet tune bû yanî ew dem ne dem bû ku em kanibin wek dibê çareserîkê em destê xwe dirêj bikin hundir herêma Efrînê û em çareserîkê tê de bibînin lê niha dem hat guhartin em ê ew wek wî gotî yanî wek wî soz dane yanî Ku em ê nêlibin ev binpêkirin berdewam bin û em ê bikin ku her kes mafê xwe jî di destê wî keve. Soz da ku em ê ofîsekê li Efrînê vekin ji bo giliyên gelê Efrînê yanî mekteb şekawî ku em ê vekin li hundir herêma Efrînê û ku hêdî hêdî em hêzên niha jê re dibêjin emn daxilî berê emn am bî niha nav lê kirin emn daxilî em ê hêdî hêdî hêzê xwe derbasî herêma Efrînê kin û ev grûpê çekdar jî em ê derxin bibin ciyek di û navek di wê li wan were kirin nema yanî navê xwe grûpê çekdar yanî gelek soz dan û got em ê bihêlin yanî em dizanin yanî got ev rejêmê çûne Mezalim li ser gelê Sûrî bi tevayî bera dikirin yanî û li ser Kurda jî hebûn yanî qala ku em û ku em û Qesedê em bi hev re me diyalogin kirin me guftugûn kirin ku di wê diyalogê de min ji Mezlûm Emdî re gotî min gotî ev xelkê li Efrînê li hêla te ye Divê ku vegerin ciwarê xwe, vegerin gundê xwe heta ku em li hev bikin ya em li hev nekin yanî. Di vî warî de bî yanî û ku heta ku dustora Sûrî de jî em ê bikin ino wek hevî çêbibe di navberê hemî pêkhatên Sûrî de yanî. Baş. Li ser muhasebekirin, lêpirsîn û dadgehkirina van grûpên çekdar yan jî ev çekdarên ku destê wan di kuştin û revandin û girtina xelkê Efrînê de hebû. We ti daxwaziyek bi vî awayî pêşkêşî Serokê Sûriyê kir ku ev kes bêne muhasebekirin? Bi rastî me got me me di nama xwe de me zekiran me got yanî me got dibê dewletil qanûn çêbibe wek dibê dadgeh edalet çêbibe her kes wek dibê mafê xwe radestî xwe bike kesê ku binpêkirin kirinin gerek werin dadgehkirin û muhasebekirin yanî ev gelek bin ya dibê binpêkirin çêbûn heqê xelkê wek dibê hat xwarin zulm û zor hat kirin me got dibê yanî wek dibêjin qanûn û edalet rêya xwe bibe. Kak Ehmed te got Ehmed Şera soz daye ku ofîsek li Efrînê bê vekirin ji bo xelk biçin eger giliyê wan hebe li wê ofîsê gilî tomar bikin. Ji we re gotiye ev ofîs kengî tê vekirin? Got nêz daye yanî got em yanî got her tişt wê wek dibê ciyê xwe bigire lê hema hinkî dem jê re gerek e ji ber ku demek Întîqalî ye ev guhertana yanî bi lez çênabe ille demek jê re gerek e lê ku demek nêz e yanî ku yanî çend rojek in. Baş e. Derbarê rêvebirina herêma Efrînê di aliyê îdarî de we ti soz ji Ehmed Şer'a wergirtiye ka di qonaxa bê de wê çawa be ji bilî mesela ku wê hêzên ewlekariya hundirîn yên navxwe bişînin Efrînê? Bi rastî li ser wê tişt çênebû yanî ji ber yanî herêma Efrînê wek hûn dizanin yanî sedî berî yanî ji berî şoreşa Sûrî 97% 98% giş seranser Kurd bîn yanî ji ber wê jî yanî ji ber wê jî ana yanî îdaratê çêbibin tiştê çêbibin wê ji Kurda bin yanî hetmen yanî ana Vegera xelkê Ereb ji herêma Efrînê bi gelekî bi hejmarin gelekî mezin e. Yanî doh ji Reco tenê kerwanek bi rê ket derdorê 80 trombîl gî mal lê siwar kiribîn û 10 ev basê otobîsê mezin yê wek dibêjin xelkê lê kirin û bi hev ketin û çûn ev doh yanî wek çavdêra ji me re. Da xuyakirin. Ev jî babeteke giring e. Hejmara dawî çend e ji wan malbatên Ereb yên ku derketine û vegeriyane navçeyên xwe bi giştî di van du mehan de? Wellahî bi dehê hezaran e, gem nebîm sedhezar e yanî bes tam yanî hejmar diqet yanî destê me de nîne ji ber bi şev û roj diçin yanî. Çend malbatên Kurd vegeriyane Efrînê? Heta niha? Kurd gelek gelek in bi ser 10,000 ê malbat ket yanî ser 10,000 ketî. 10,000 malbat. Erê. Baş e. Belê. Gelekî spas Ehmed Hesen Serokê Xwecehiya ENKS'ê li Efrînê her ji Efrînê tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas û dem baş. Spas dem baş.